Hemd û sena ji xwediyê erdê, ji xwediyê ezmên, ji xwediyê vê camiyê, ji xwediyê me Rabbê Alemê Ezze we Celle re. Selat û selamê Xweda li ser dermanê dila, Sultanê gula, şivanê cemaata hazir Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem re. Selama Rabbê Alemê Ezze we Celle Riya ewil bi Hezretî Adem aleyhî selam dest pê kiriye. Heya roja dawiyê ew Ademê ku dikê riya Xwedê û di riya Pêxemberê Xwedê giya de bimeşinî, selam û rehmeta Rebbê Alemê li ser wan giya re bê. Bîlhassa selama Xweda Ezze we Celle li ser we Misilmanê gundê Goganê re bê înşellah. Ez we giya tev bi selama Rebbê Alemê Ezze we Celle selam dikim. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu. Bi hedîseke Nebiyê Muhterem aleyhî selatu we selam ez dest bi vê sohbetê xwe bikim. Pêxember sallallahu aleyhî we sellem rokê di navê sehabiyê xwe de rûniştiye, ji wan re dibêje ku gelê sehabiyano heya gowin, Îman û heya ku hûn ji hevde hez nekin se îmanê we kamil nawe. Heya ku hûn ji hevde hez nekin se ew kînê li hember biray we yî misilman e ku dilî we de heyî, heya ku ew kîna ji dilî we dernekeve, şûnê wê kînê ku muhebbet nekeve kê se, heya ku hûn ji hevde hez nekin se îmanê we nawe îmaneke kamil. Îmanê we nawe îmaneke kamil. Heya ku îmanê we jî temam newêse, kamil newêse, îmanê we xwe negihîne kemalê se, deriyê cennetê li rûyê we nêvekirin. Paşê ji sehabiyê xwe re dibêje ku, Ew tiştê ku dikê we bi hevde hezkirin bidê, ew emelê ku dikê di navbera we de muhebbetê zêde bikê, beralixiya îmanê di nav we de zêde bikê, wê emelê ez ji we re bêjim, Sehabî diwên kerem ke ya Resûlallah, di nav hev de selamê zêde bikin, selamê Rebbê Alemê Ezze we Celle bi hevdi bidin, selamê Xwedê li hevdi zêde mewûnin. Îşareta îmanê tewre mezin, we nas kir we nas nekir, selamê Xwedê lê bidin, dayîna selamê Rebbê Alemê Ezze we Celle. Selam, muhebbetê di nav bira de zêde dike. Ku çito tasek bûz germê havînê di bin şewatê royê de dihilêse, ew kîn û xedariyê ku ketî dilî mera jî bi selameke mera dayî ew kîna ji dila deridikeve, ew kînê di dila de dihilê, selamê di nav hev de zêde bikin dibêje eleyhî selatû weselam. Di vê esrê 21 de nexweşiya me misilmanay vî zemaniye tewre mezin biralixiya Îslamê ye. Va birayî we yî aciz û gunehkar Mele Salih ku car cara tê li hember hinek misilmanê nolê we yê şeba û disekinê ku dest bi şorê dikê, ji 10 şorê xwe pênc şorê xwe li ser biratiyê Îslamê ye. Ji cimatê misilmana re ez Qale biralixî Îslamê dikime. Çira viqasî zêde ez li her cemaatê, li her teziyê, li her xutbê, li her we'zê de ez qale biralixî Îslamê dikime. Ê di nav me de biralixi tune loma ez qale biralixî dikime. Biralixi xezîneke pir e mezin bû. Va xezîna viqasî ye mezin me misilmanê esrê 21 me venda kir, semede wê jî tewri zêde ez ji cemaetê re qale va xezînê mezin e hatî vendakirin, qale biralixiyê dikime. Tiştekî di nav me de heyî, ma ez dikê çira tim wî tiştî tekrar bikim, hem serî xwe bêşînim, hem serî cemaetê bêşînim. Di nav me de biralixi tune, semede wê jî tewr zêde di nav sohbetê xwe de ez qale biralixî Îslamê dikime. Xweda Ezze ve Celle biralixiyê di nav misilmana de zêde bike. Misilmanê ezîz, em ketine meheke meqbûl e, mehe mehe Şe'banê ye. Eleyhî selatu we selam pêxemberê me dibêje ku mehê Recebê meha Rebbê Alemê Ezze ve Celle, mehê Şe'bên meha min e, mehê Remezanê meha ummeta min e. Ya Rabbî te Receb bi rizqê me kir, Receb li paş me ma. Ya Rabbî em niha di serê Şe'banê de ne. Te meha Şe'banê jî bi rizqê me kir. Elhamdulillah ji te re, hemd û sena ji navê te re ya Rabbî. Û ya Rabbî tu înşellah me bigeynî Remezanê nola pêxemberê te Hezretî Muhammed Mustafa gotî. Ya Rabbî tu rojiya Remezanê jî bi rizqê me giya bikî înşellah. Misilmanê ezîz, belê em dikê qale biralixî Îslamê bikin, ama berî ku em qale biralixî Îslamê bikin, gerek em qale vî tiştî bikin, Biralixiya Îslamê me çira venda kir? Çira di nav me misilmana de biralixiya Îslamê nema? Ew xezîna wiqasîye mezin çira hatiye vendakirine? Ew xezîna wiqasîye mezin e bi pera neyê kirîn, di nav me de degerê wê xezînê çira viqasî hindik biye? Biralixî Îslamê çira viqasî erzan biye di nav misilmana de em dikê qale wê bikine. Biralixiya Îslamê ji nav me hate rakirin, biralixiya Îslamê di nav me de hate qedandin. Pekî ê biralixiya Îslamê qedandî çi bû? Biralixiya Îslamê çira qediya? Dînamîtekî mezin kete bin biralixî Îslamê de, semede wê biralixiya Îslamê di nav misilmana de qediya. Berî ku ez Qale wî dînamîtî mezin bikim, ez dixwazim we ji heyatê Pêxember aleyhî selatû weselam re çend deqa bikime mîvan, we ji hedîseke Pêxemberê me re bikime mîvan. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem derketiye herbekê ye, navî wê herbê çi ye em nizanin, yanî qasî 20 rone meheke Pêxember sallallahu aleyhî wesellem Derketiye dervayî bajarê Medînê ye, sehabiyê xwe yê li pişt in, di navê wa sehabiyana de sehabiyekî mezin heye. Navê xwe Muazê kurê Cebel e. Muaz xelkê bajarê Medînê ye, Ensarî ye. Muazê kurê Cebel dibê ez pêxember sallallahu aleyhî wesellem li derekê misaîd bûnim, pirseke di dilî min de ye, ez wê pirsê xwe ji pêxember sallallahu aleyhî wesellem pirs kim. Û li şopê pêxemberê me dimeşê, rokê dinêrê ku Resûlê Ekrem li bin siyê darekê pal dayê, Firset va firsetayê, ez herme ba pêxemberê Xwedê, ez vê pirsê xwe jê pirs kim. Tê ba Resûlê Ekrem, Esselamu aleyke ya Resûlallah. Resûlê Ekrem bi xwe dihisê, xwe rast dike, Kerem ke ya Muazê Cebel, ya Resûlê Xweda, min tu di vê saetê de rehesiz kirî. Tîye qusûrê min af bikîye. Di dilî min de pirsek heye. Ez dixwazim wê pirsê xwe ji şexsî te yî mibarek bikim. Kerem ke ya Muazê kurê Cebel. Muaz dibêje ku ya Resûlê Xweda, emelekê rawere min ke emelekê. Ku min ew emela kirse, bira ez têkevime nava cennetê û bira ez ji cehennemê dûr bikevim, bira cehennem ne wê qismetê min. Ya Resûlê Xweda emeleke wanî rawere min ke. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diwê ya Muazê kurê Cebel te çiqasî pirseke zor ji min pirs kir. Ancax Xwedê me ra têkê nava cennetê, ancax Xwedê me ra ji cehennemê sitar bike. Te pirseke zor ji min pirs kir ya Muazê kurê Cebel, ama ez ê dîsa qasî zanebûnê xwe ez ê cewabekê bidime te ya Muazê kurê Cebel. Muaz dibê kerem ke ya Resûlallah. Ey Muaz! Dikê va pênc tiştana di heyatê te de hewine. Va pênc tiştana dikê di heyatê te de hebine ya Muaz. Di heyatê te de dikê kelîmeyî şehadet hebeye. Ey Muazê kurê Cebel! Tu dikê bi dil û can dikê bêjî ku La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah kelîmeyî tewhîd, kelîmeyî şehadetê tu dikê qebûl bikiye. Yanî 100% tu dikî îman bikiye ey Muaz. Tu dikî îmanê bi Rebbê Alemê Ezze ve Celle bikiye. Tu dikî bes zatê Rebbê Alemê Ezze ve Celle tenê qebûl bikiye. Û tu dikî zanibiye ey Muazê kurê Cebel, Muhammed aleyhî salatu ve selam xatemen nebiyîn e, pêxemberê Xwedêyî dawî ye. Tu dikî kelîmeyî şehadetê wînî ey Muazê kurê Cebel. Paşê Resûlê Ekrem dewam dike, dibêje ku, Ey Muazê kurê Cebel û tu dikê pênc wexta nimê bikiye. Royê pênc wext nimiyê ferz dikê di heyatê te de hebêye. Ey Muazê kurê Cebel pênc wext nimê dikê di heyatê te de hebin. Misilmanê ezîz, rica min ji we xatê kine şûnê Muazê kurê Cebel, sankî ew soriya. We li bajarê Medînê we ji Muhammed Mustafa pirs kiriye. Xatê kine şûnê Muazê Cebel, bira we pêş çavî we re herê werê li hember we eleyhî selatu we selam pêxemberê me sekiniye, Resûlê Ekrem bi we re şorê dikiye. We pirseke xwe ji pêxemberê me kir, Resûlê Ekrem jî cewabê pirsê we didê we. Xatê kine şûnê Muazê kurê Cebel, weriga guhdariya vê sohbetê bikin. Resûlê Ekrem dibêje, Ey Muaz! 5 wext nimê dikê di heyatê te de hebin. Tu dikê royê 5 wexta nimê bikiye. Çira nimê? Hûn zanin çira nimê? Çünkü işareta qullixiye tewre mezin nimê ye de semede wê nimê. Çünkü ê mera nêzîke Rabbê alemê ezze ve celle didey nimê ye de semede wê nimê. Çünkü kilîta qapiyê cennetê nimê ye semede wê nimê. Çünkü suala ku dikê qebrê de ji mera werê pirskirin berî her sualê suala nimê ye de semede wê nimê. Çünkü mîraca misilmana nimê ye. Çünkü nûra çava nimê ye de semede wê nimê. Ê mera nêzîke Rabbê alemê ezze ve celle didey nimê ye nimê. Semede wê 5 wext nimê lazim in. Û misilmanê ezîz li meydana mehşerê emelê ku dikê mera bi Hezretî Muhammed Mustafa bidê naskirin nimê ye semede wê Resûlê Ekrem dibêje Ey Muaz di heyatê te de dikê 5 wext nimê hewine 5 wext nimê. Ê ku di heyatê xwe de 5 wext nimê tunenî bira istiyê xwe ser xwe de xwar bikin çünkü ew riyana li meydana mehşerê dikê reş bûne. Xwedê me giya ji ehlê 5 wext nimê bike inşallah. Resûlê Ekrem dewam dike Ey Muazê kurê Cebel dikê di heyatê te de rojî hewê ye ku meha Remezanê hat sekinî mehekê sax tu dikê bi rojî derbas bikiye ey Muazê kurê Cebel tu dikê rojiyê bigirî ey Muaz bes wê rojiyê tu dikê bi zikê xwe û me'dê xwe tenê girtin nediye. Eleyhî selatu we selam dibêje di hedîseke xwe de pirrek misilman rojiyê digirin li germê havînê ama dibêje pêxemberê Xwedê îlla cû'e wel eteş ê ji wan re dimînê tîbûn û birçîbûn e. Xênceyî tîbûnê û birçîbûnê ti xêr û bereketa rojiyê ji wan re namînê. Ya Rabbî tu me ji wê taîfê nekî. Yanî meri dikê rojiyê bes bi vî zikî xwe tenê girtin nediye. Meri dikê rojiyê bes bi vê gewriyê xwe tenê girtin nediye. Meri dikê rojiyê bi zimanî xwe girtin bideye. Meri dikê rojiyê bi çavê xwe girtin bideye. Meri dikê rojiyê bi aqilê xwe bi hişê xwe girtin bideye. Meri dikê rojiyê bi destê xwe û bi nigê xwe girtin bideye. Rojiyeke wanî dixwaziye Pêxember aleyhî selatu vesselam. Ey Muazê kurê Cebel û tu dikê mihê rojiyê Remezanê bi rojî derbas bikiye dibêje. Dewam dike Resûlê Ekrem Ey Muazê kurê Cebel ku Xuda Azze ve Celle li te hate keremê ku malê te hewû milkê te hewû ku zêr û zîvê te hewûn dînar û dîrhemê te hebûn ku zekat li malî te ketse tu dikê zekatê malî xwe bidiye û tu dikê rind zaniwî zekat malî me ra zêde dike zekat malî me ra pak dike tu dikê zekatê bidiye ey Muazê kurê Cebel. A pênca ey Muazê kurê Cebel gote îmkan dîse ku îmkan Xwedê da te se tu dikê tê kevî rêye herî bajarê Mekkê tu dikê wezîfa hecê winî şûnê ye di heyatê te de dikê hec hewê ye wê ferzê Xwedê tu dikê li ser piştê xwe rakiye tu dikê heceke xwe bikê ey Muazê kurê Cebel. Muaz dibêje ku ya Resûlê Xweda elhamdulillah hec jî di heyatê min de heye. Ya Resûlê Xweda ma qediya? Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di wê neqediya ey Muazê kurê Cebel neqediya. Vaya şertê misilmanlixî ne. Semedê ku tu bûyî misilmanekî şebaw va her 5 şertana dikê di heyatê te de hewin. Vê carê semedê ku tu însanekî şebaw bî jî dikê sê tişt di heyatê te de hebine. Muazê kurê Cebel hinekî ditirsê, ecebe va hersê tiştê pêxemberê me bêjê, ecew di heyatê me de hene ya di heyatê me de tune ne. Resûlê Ekrem dibêje ey Muazê kurê Cebel di heyatê te de dikê nimiyê şevê hebêye. Nimiyê nafîle dikê hebê ye. Şev ku her kesî raketibû, tu dikê ji navê ciyê xwe rabîye, wê betaniyê ser xwe ra çekiye. Dixwazî bira zivistan bê, dixwazî bira havîn bê. Dixwazî bira ave cemidî bê, dixwazî bira ave germ bê. Wexteke şevê qiyamul leyl, tu dikê ji navê ciyê xwe rabîye, li huzura Rebbê alemê ezze we celle bisekinîye. Tu dikê nimiyê şevê bikî ey Muazê kurê Cebel. Di heyatê te de dikê nimiyê şevê yanî nimiyê teheccutê dikê hebê ey Muaz. A didiya ey Muazê kurê Cebel, di heyatê te de dikê rojiyê nafîle hebê ye. Tu dikê care cara rojiyê nafîle bigirîye. Binêrin Hezretî Ayşe, Xwedê jê razî bê, Hezretî Safiye jî ji me re rîwayet dike. Dibê heya roja Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kir, sê mehê salê yanî meha Recebê, va mehê em niha têday, mehê Şe'bên û mehê Remezanê. Her sê mehe bi roje derbas dikirin. Resûlê Ekrem şîretê li ummetê xwe dike. Gon gehîştine mehê Recebê, mehê Şe'bên, gon kanin se hukmê we hey se wa mehana sax bi roje derbas bikin. Gon nikan mehekê tev bi roje derbas bikin se jî ji wê mehê serî wê mehê rokê, ortê wê mehê nîvî wê mehê rokê, Dawiyê wê mehê jî rokê bi roje derbas bikin dibêje Pêxember eleyhî selatû weselam û sunneta Pêxemberê me hey Resûlê Ekrem heya riya wefat kirî riyê dişemê û riyê pêrşemê roje digirt. Pekî çira roje? Çunkî roje mera ji xerabiya diparêzînê, çunkî roje dizgînek e li nefsê mera dikevê, roje nefsê kaş dike. Roji xwedî xwe ji xerabiya sitar dike. Semede wê roji lazim e rojiyê nafîle lazim e. Eleyhî selatu ve selam dibêje ku ya Muaz di heyatê te de ê sedeqe hebine. Berê nimiya şevê, paşê rojiya nafîle, paşê di heyatê te de ê sedeqe hebin. Care cara ku te misilmanekî feqîr, misilmanekî di tengayiyê de te dî, Tiye destî xwe dirêje birayê xwe yî misilman kî, ez ê çito derdî wî misilmanî derman bikim, tiye derdî wî misilmanî bikî derdî xwe, bi derdî wî ra tiye dertlenmiş bûye, care cara tiye derdî feqîrekî derman bikiye, care cara tiye kêfî zariyekî xaş bikiye, care cara deyndarekî ketî bin deyna, di bin deyna de fetisî, li goreyî hukmî xwe ti jî ye yardime wikiye, Destî wî bigirî, wî misilmanî ji wî deynî xelas bikiye. Yanî di heyatê te de ê sedeqe hebine ey Muazê kurê Cebel diwêjê pêxemberê Xweda. Kêfê Muazê kurê Cebel xweş dibe, Ya Resûlê Xweda, Elhemdulîllah, hemd û sena ji Rebbê alemê ezze ve celle re va her sê tiştê te gotinî. Va her sê tiştana jî di heyatê me de hene ya Resûlallah. Qediya? Neqediya ey Se'dê kurê Muaz neqediya. Muaz hinekî heyecanlanmiş diwê. Ecebe pêxemberê me vê carê dikê çi bêjêye. Resûlê Ekrem diwê ey Muazê kurê Cebel ez ji te re temelî van bêjim ê tewre mezin ê ku va îbadetana li ser niga sekinandin didê wê ez ji te re bêjim kerem ke ya Resûlallah. Ey Muazê kurê Cebel, ê di heyatê te de vê carê cîhad hebêye, cîhad. Heyatê te de ê cîhad hebêye. Cîhad çi ye? Cîhad kelîmeke pir e mezin e. Ama me pir kelîmê Îslamê venda kirin nola cîhadê. Me cemaat venda kir, me cîhad venda kir, me şerîet venda kir. Pir kelîmê me yê mezin, me Hîzbullah venda kir. Pir kelîmê me yê pak e temîz hene. Ew kelîmana malesef me venda kirin, bi hinek însanê gunehkar, bi hinek însanê cahîl yek kelîmê Îslamê muqeddes ji navê toplumê hatine rakirin, ew kelîmana hinek însanê cahîl bi hereketê xwe, bi zimanê xwe ew kelîmê Îslamê gemarî kirin. Cîhad kelîmeke pir e mezin e. Ku misilmanek qale cîhadê dike, berê ew misilmana ditirsê, paşê ew cemaata ku tê de kelîmê cîhadê derbas bûyî, ew cemaata ditirsê. Hîro li welatê Ewropê tu nikanî qale cîhadê bikî. Ku tu diwêyî cîhad, hema hinek zindiq têne bîrî bêriyê me re. Kincê reş xwe kirine, sancaxeke kirine destê xwe, sancaxeke res. Li ser Allah yazi kirine, şûr kirine destê xwe bi navê Xwedê radiwin serî însana ji bedenê însana jê dikine. Gote di wê cîhad ew fasiqana têne bêriyê me ra. Ama werin em herne kokê cîhadê, werin em di heyatê pêxemberê Xwedê de li cîhadê re bûne mîvan. Hele kanê kelîmê cîhadê çi ye? Cîhad kelîmeke erebî ye ji cehdê tê. Cehd westandin e, westandin. Yanî cîhad di riyê Xwedê de westandin e. Cîhad di riyê Xwedê de meşandin e. Eleyhî selatu we selam pêxemberê me bi teve sehabiyê xwe derdikeve cîhadê. Binêrin pêxemberê me pê îman kirî di heyatê xwe de derketiye 28 herbay Yanî 28 xezwayê, xezwe, herb çi ne? Bîzatî pêxemberê Xwedê ji orîdiyê xwe re bîye qumtane, derketiye herbê di riya Rebbê Alemê Ezze we Celle de şûrê xwe kiriye dest xwe. Di destekî şûrê xwe heye, di destekî de qelema xwe heye. Weriga derketiye cîhadê pêxemberê me û Resûlê Ekrem. Bi destê xwe 55 eskerî bîrlîk yanî serîye derxistine dervayî bajarê Medîneyê şandine ser dijminayê. 23 sala pêxemberlixi kiriye. Teve 28 herba bîye. Ketiye 28 herbay 55 serîye yanî eskerî bîrlîk şandine. Pekî viqasa herb hatiye kirine. Viqasa serîye derxistine dervayî bajarê Medîneyê. Xwedê hewînî çiqasa însan di va herbana de hatiye kuştine, çiqasa însan ji misilmana 138 misilman, ji muşrîka ji kafira 226 muşrîk hatine kuştine. Binêrin di heyatê pêxemberê me de viqasa însan hatiye kuştine. Normalde di herbekê de hezaran însan têne kuştin, ama herbê pêxemberê me de însanê hatinî kuştin viqasan e. Demekî çi ye? Pêxemberê me pê îman kirî, ji xûnê însana hez nake, ji rijandinê xûnê însana hez nake. Di heyatê pêxemberê me de mena cîhadê ne kuştinê însana ye. Di heyatê pêxemberê me de mena cîhadê ew engelê di nav însana û di nav Xwedê de heyî rakirinê wa engela nayê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sirf semedê ku ew engelê ketinî ara qûl û ara Xwedê wa engelana rakê ku qûl kanwê xwe bi Xwedê geyînê, bi Xwedê xwe îman bikê, semede wê pêxemberê Xwedê derketiye cîhadê ye. Resûlê Ekrem semede malî dinê der neketiye cîhadê ye. Semedê ku haşa herê qewmekî sömürmîş bikê der neketiye cîhadê ye. Semedê ku herê xezînê wan jê bisînê bajarê Medînê zengîn bikê, misilmana di nav zêra de, di nav dînar û dîrhema de bifetisînê, semede wê der neketiye cîhadê ye. Aleyhî selatu we selam ku derê dikevê herbê ku derê dikevê cîhadê bes dewa wî ew şexsê di navbera qewmê xwe û di navbera Xwedê de bûnî engel rakirinê wa şexsanayê. Pêxemberê Xwedê ne dijminê însanayê. Binêrin ku di nav însana di ara însana û di ara Xwedê de ku çi heyse Wezîfa me jî gerek e rakirinê wa tiştana wê. Ku hîro di nava qûla û di nava Xwedê de ku komînîzm heye, sosyalîzm heye, ateîzm heye, kemalîzm heye, ku deîzm heye, ku çiqasa îzm hene se, ku çiqasa beşerî sîstemê ku ji îmanê însana re diwinî engel hene se, Ku çiqasa Nemrûd û Fîreûnê ji îmanê xelkî xwe re diwinî engel hene se, rakirinê wa engelana cîhad e di şerîetê Îslamê de. Eleyhî selatu we selam sirf semedê saltanatê wan Nemrûdana rakê, sirf semedê ew beşerî sîstem, ew dînê hatinî tehrîf kirine ku ew dînê ku di navbera qûla û di navbera Xwedê de diwinî engel, Sirf semedê guwan rakê derdikeve cîhadê. Cîhad vayê va yanî cîhad tu însana bigeynî îmanê bi zimanekî xweş, bi heyateke xweş wana bî îmanê naskirin bidî. Cîhad vayê. Di Îslamê de kelîmeke wanî heye ama va kelîma ji heyatê me derketiye. Xwedê hewînê binêrin em niha li gundê Goganê şorê dikine. 80% Goganê. Li welatê Ewropê bela nebûne, qismekî li Îngilterê ye, qismekî li Almên e, qismekî li Fransayê, qismekî li Îswîsrê ye. Li her çar aliyê Ewropê misilmanê gundê Goganê bela bûne. Va almanciyê me, va welatçiyê me, gurbetçiyê me guhavînî vedigerin, têne mal û bav û diyê xwe care cara şorê dikin. Xwedê hewînî ez ji we pirs dikim, we kesî ji devî wan bihîstiye? Wellehî ez çûme Ewropê, li wê derê ez heyateke wiqasî xweş yaşemîş bûm, di riya Xwedê de min wiqasî şeba û pênc wext nimiyê xwe kirin, ez li wê derê sê sala, pênc sala, deh sala birçî bûm, ez î li erdî reş bûm, ama min di heyatê xwe de derew nekir, semede vê jî şexseke û em tevê dişuxiliyan, bi dirûstlixiyê min ve dinêrî, bi însanlixiyê min ve dinêrî, bi misilmanlixiyê min ve dinêrî. Bi heyatê min e xweş va nihêrî li ser vê heyatê min bû misilman. Elhemdulîllah li welatê Ewropê sê însan, pênc însan, deh însan li ser destî min hatin bûne misilman. Em va kelîmana ji meriyê xwe dibîsin, em nabîsin. Malesef em nabîsin. Ez li ser vê nefsê xwe bêjim, li ser gundî xwe yî Gonîgê bêjim. Em çi dibîsin ku ez li cemaatê gurbetçiya rû dinim, diwêjê ku diwêjin ku heger misilmanê me neçûwina Almên, belkî ew xirîstiyanê Almên tev biwiyana misilman. Ama ku kîjax em çûne wê derê, ku li wê derê me destî xwe avête heramiyê, ku çiqasa karê neyê rind hewûn, gî bi destê misilmane hate kirin, Ku di dilî wan de li qarşî îmanê hinek germî hewûse jî bi heyatê me ve nihêrîn, ew germayiya Îslamê ji dilê wan derket, serma zivistanê kete hundirê wan, bi me ve nihêrîn, rûyî me de ji Îslamê sar bûn. Va kelîmana em dibîsin. Va semede me rûreşiyeke pir e mezin e. Wellehî va rûreşiya li meydana mehşerê li huzûra Rebbê alemê ezze ve celle dikê ustiyê me giya tev xar bikê. Cîhad, cîhad, gereke derdekî me yî wanî hebe. Ku me zariyê xwe şandine welatê Ewropayê, ku me şandine Almanya, em şîreta lê dikine, Kurê min, here li wê derê bişuxile, li vê derê min li te mesref kir, 10,000 euro li te çû, li wê derê bişuxile, rokê pêş de vî pereyî bişîne. Kurê min binêre, parçek erd li filan gundî heye, em naxwazin xerîb bikirin, ê apî te dikê birfoşê, li wê derê bişuxile, pera bişîne, wî parçeyî erd em bikirin. Em va tiştana pir diwêjin, va şîretana em li pir zariyê xwe, li pir li meriyê xwe dikin. Pekî Xwedê hewînî, me ji zariyê xwe re got, Kurê min, ku tu çûyî almên, tu tî mayî, tu birçî mayî, tu li erdê mayî, ku te zanibû ku dikê birçîna re tu bimirî jî, kurê min, diziyê meke, kurê min, derewa meke, kurê min, tenezzule heramiyê meke, Kurê min li wê derê sebir bike, bira Xwedê rizqekî helal nasîbê te ke. Ewladê min li wê derê helal bişuxile, heramiyê te ve rizqê xwe meke. Me va şîretana li zariyê xwe kirin, ku kîcaxe em va şîretana li zariyê xwe bikin, piştê zariyê xwe mistin bişînin, a zariyê me dikê li wê derê cîhadê bikin, ew xirîstiyanê wê derê dikê bi heyatê zariyê me va binêrin, werne ser îmanê ye. Înşellah di zemanekî nêzîk de Ewropa tev dikê bûye misilmane. Rebbê alemê ezze ve celle cîhadê têkê merkezê heyatê me giya înşellah. Muazê kurê Cebel dibê ya Resulallah qediya? Pêxemberê Xwedê dibê neqediya ya Muaz neqediya. Muaz dibê ya Resulallah ez nizame viqasa emel dikê werê kirine hîn jî em dikê newine ehlê cennetê ye. Neqediya ey Muaz neqediya. Çima ya Resulallah wê jî bêje. Binêrin Resulê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem a dawiyê dikê bêjêye. Zêde dirêj nakim hedîs hêdî hêdî tê qedandine. A dawiyê dikê bêjêye. Heya na ten çend tişt gotin. Binêrin berê pênc şertê İslamê gotin. Kelîmeyê şehadet go, nimê go, roji go, zikat go, hec go. Paşê pêxemberê me sê tiştê digotin, go ewa jî însanlixiyê we zêde dike, ewa însanlixiyê we şebaw dike, we dike însanekî şebaw. Nimiyê şevê teheccud namazi go, pêxember sallallahu aleyhi ve sellem paşê sedeqe go. Paşê pêxemberê me rojiyê nafîle got. Va hersê tiştana jî gotin. Muaz got qediya? Neqediya ya Muaz. Cîhad jî got pêxemberê me cîhad. Hûn dikê cîhadê bikine di riya Xwedê de. Fî sebîlîllah di riya Rebbê alemê de hûn dikê biwestine hûn dikê bimeşine. Qediya neqediya. Yeke tenê ma. Wê yekê jî rind guhê xwe bidinê kê ez dikê zêde wextê we yê bi qîmet nesînim wene heqî xwe li me helal bikine înşellah. Resûlê Ekrem bi Muazê kurê Cebel va dinêrê zimanî xwe derdixê ziman. Zimanî xwe derdixê a bi va her di pêçiyê xwe zimanî xwe digirê. Diwê ey Muaz ew kelamê ji zimanî te derketinî Tiye li wa kelamaran dîqet bikiye. Ey Muaz! Ew kelîmê ji zimanî te derketinî, wa kelîmana tiye dîqet bikiye. Pêxemberê Xwedê ku destî xwe da tînê, Muaz, nolê me însaneke, beşereke, sehabiyeke dikê dersekê bidê me. Dibêjê ku ya Resûlê Xweda, wextê ku min viqasa emel gî kirin şunva, Ma kelîmeke ji zimanî min derketî, ma dikê çito zirarê bidê viqasa emele? Kelîmeke tenê ma dikê viqasa emel gî çi bikê ya Resûlallah? Pêxemberê Xwedê diqeherê, di navberê her di biriyê pêxemberê me de damarek hey, ew tamarê xwe diwerimê, Ey Muazê kurê Cebel! Bira tu bimrayî, diya te bi destê xwe tu erdê kirayî, bira hîro li vê derê hember min te va gotina nekira. Ey Muazê çito tu vê gotinê dikî? Meri bi çi diwê misilman? Meri bi kelîmekê diwê misilman? Meri bi kelîmekê ji dîn derdikevê? Bi çi pîrekê me ra diwê helaliya me ra? Meri bi kelîmekê bi pîrê xwe ra dizewicê? Pîrekê me ra bi kelîmekê diwê helaliya me ra? Gotin li hember Xoce Efendi rûniştî, ji te pirs dikê filan kes, tu qîzê filên kes qebûl dikî ya tu qebûl nakî? Ya erê ya na? Gotibêyî erê ew pîra bû helaliya te. Gotibûyê bêyî nase jî ew pîra ji te re bû nemehrem, heram bû, bi kelîmeke tenê pîrê me re, di wê helaliya me re û di wê heramiya me re. Gî li serê kelîmane kelîma, eleyhî selatu weselam li serê kelîma disekinê. Ey Muazê kurê Cebel, kelîmeke tenê va tiştana giya kanê bişeetînê, ey Muazê kurê Cebel! Ew kelamê ji zimanê te re derketinî, ew kelîmê ji devî te derketinî, tu dikê wa kelîmana dîqet bikî ey Muazê kurê Cebel. Bi kelîmekê meri diwê misilman, bi kelîmekê meri ji misilmanlixiyê derdikevê. Bi kelîmekê meri rizayî Xwedê qazemîş dikê, kêfî Xwedê xweş dikê, bi kelîmekê meri misteheqe ezabê Rebbê Alemê Ezze ve Celle dibê. Kelîme ey Muaz kelîme, Misilmanê ezîz gî kelîme ne. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tarîf dike ji sehabîya pirs dike diwê muflîs kî ye, ew kesê îflas kirî kî ye? Sehabî diwêjin ku ya Resûlê Xweda malê xwe heye, milkê xwe heye, hatiye li erdî reş sekiniye, malê xwe, milkê xwe, erdê xwe tev xeyb kiriye, hatiye li sifrê sekiniye, ewa muflîs e. Pêxember aleyhî selam diwêjê ku ew muflîsê li ser rûyê dinê ye. Ez ji we re muflîsê axîretê bêjim. Wayî li ser rûyê dinê emelê xwe yê salih zêde kirine, nimê kiriye, roji girtiye, zikat dayê, hec hec kiriye, nimiyê şevê kiriye, sedeqe dane, rojiyê nafîle girtiye, cîhad kiriye, yanî çiwalî xwe tiji kiriye tiji. Tê li huzûra Rebbê Alemê Ezze ve Celle disekinê. Ku kîtabê xwe tê vekirin, ewa di hundirî xwe de diwêjê ku di kîtabê min de niha nimê hatiye yazikirine, roji hatiye yazikirine, hec hatiye yazikirine, eniyê min e hilmiştî ye, eniyê min e spî ye, bira kîtabê min werê vekirin. Xweda Ezze ve Celle kîtabê vedike, Îqra kîtabeke dibêjê, bixwîne kîtabê xwe, bi kîtabê xwe ve dinêrê ew qûla. Bi kîtabê we dinêrê şaş diwê, ne tê de nimê heyê, ne tê de roje heyê, ne tê de zikat heyê, ne tê de hec heyê. Dibêje ku ya Rabbî ecebe kîtaba min bi a yekî di re hate qarişmîşkirin. Xwedê zanê va kîtaba ne a min e ya Rabbî. Di heyatê min de nimê hewû, roje hewû, zikat hewû. Di vê kîtabê de tiştek nêyazikirine. Li wê derê Rebbê alemê dikê bêje ku ey qûlê min, ey ebdê min, te va emelana kirin, ama te zimanê xwe negirt, ama îxlas di emelê te de tune wûn. Te va emelê xwe semede însana kirin, te semede min nekirin. kirin, semede wê jî hîro va emelê te tu li kîtabê te dikê nêne yazikirine. Ya jî wî misilmanî kîtabê xwe boş tê pêşiyê disekinê. Bi kîtabê xwe ve dinêrê tiştek tune. Kîtabê misilmanekî di tê vekirin, ew misilmana jî misilmanekî pir zêde ney misilman e. Di heyatê xwe de pir zêde nimê jî tune, rojî jî tune, zika jî tune. Ku kîtabê wî jî tê vekirin, kîtabê datîne pêşiyê pêva dinêrê ku nimê çiqasî pir bîye, rojî xwe çiqasî pir bîye, ewa jî şaş diwê, diwê ya Rabbî Xwedê zanê va kîtaba neamine e. Rebbê alemê dikê bêjê ku ey qûlê min va kîtaba te ye. Qûl dikê pirs kê ya Rabbî ê tu diwî va kîtaba a te ye de va nimiyana min nekirin, va rojiyana min negirtin, vana ji kê derê hatin? Îşte li wê derê misilmanê ezîz Xweda Ezze ve Celle di sûreyê Hucurat de dibêje, Estaizu billah, Wela yegteb ba'dukum ba'da Li dû hev xîbetê hevdin mekin, ew şorê dikê xaşiyê birayê we yê misilman nerê, li pişt birayê xwe yê misilman şorê mekin, yanî fesadiyê birayê xwe yê misilman mekin, yanî dêdiqodiyê, yanî xîbetê mekin. Got te xîbeta kîjan misilmanî kiriye se? Te xîbeta wî misilmanî kiriye. Binêrin aleyhî selatu weselam pêxemberê me dibêje, Faîz gunekî wergî mezin e ku faîz ji zînayê mestir e, xîbet ji faîzê mestir e. Hûn ji vê derê fehm bikin xîbet çiqasî gunekî mezin e. Li wê derê Xweda Ezze we Celle dikê bêjê ku filên kes xîbeta te kir û xîbet filên kes pênc wext nimiyê xwe dikirin ama xîbeta te kirin û nimiyê wî bû nimiya te çunkî wî guneyê te rakir guneyê te Nimiyê wî li defterê wî tê yazikirin, gunê wî li defterê ehlê nimê tê yazikirin. Heyateke wanî, mehkemeke wanî li meydana mehşerê hêviya me ye. Yanî te bi zimanî xwe xîbet kiriye. Ew xîbetê te bi zimanî xwe kirî dikê malê te bişewitînê ye. Ew kelamê ji zimanî te derketinî dikê emelê te giya tev bişeitînine. Bifikirin, we çiwalê xwe tiji fisix kiriye, win dikê herne halê birfoşine, we li piştê dêve kirin, win rê de dimeşine, gon xwe digeynine halê, gon çiwalî xwe dikê peya kin, win dinêrin ku çiwalî we tev boş biye, çira? Ê gon ji mal derketin, we bîr kiriye win devî çiwalî xwe girêdin, ku devî çiwêl nê girêdan se, ew çiwala heya xwe bigeynê hali pazariyê dikê boş bi wê ye. Îşte bifikirin çiwalê axîretê bi zimên tê girêdane. Gote girêkek li zimanî xwe xist, rind zanibe tu wê girêkê li çiwalê xwe yê emela dixiye. Gote çûyî huzura Rebbê alemê, gote çiwalê xwe danî, dikê çiwalî te yî tu ji wê ye. Çiwalî te devî xwe yî ku girêdayî bê se, li wê derê tu dikê rûsipî bûye. Îşte ew ew zimanî ku te lê miqayît bûyî, ew zimanî te girtî, ewa girêka devî çiwêl e, tu girêkekê bi devî çiwalî xwe dixîye. Ku tu bi zimanî xwe jî nikanbîse, kelameke Xwedê û pêxemberê Xwedê jê hez nekirî, ku ji zimanî te derkevêse, çiqasa emelê te hewinse, ew kelîma dikê wa emelê te giya bişeitînê ye. Semedê ku hîn rind werê fehmkirin, ez mîsaleke wanî bidim. Binêrin em niha li camiya Rebbê Alemê Ezze ve Celle ne, li ser me re çiqasa ampûl vêketiye, mîqrefonî dest min de bi ceyranê dişixulê, xalî em ser rûniştinî di bin de xali isitma heye, nigî me germ dike, ne werge, viqasa teşkîlat gî tev bi ceyranê dişixulê. Li dervayî camiyê di îçî saetê de jî şartêlek heye, ne werge, gote wê şartêlê daxîse, Ma tiştekî di vê derê de bişuxulî dimînê, tiştek namînê. Gî li şartêlekê dimînê. Ma semede qilîmê, semede ampûlê, semede mîkrefon ayrı ayrı şartêl danîne dervayê? Na. Semede vî elektronîk eşyayî gî tev şartêleke tenê ye dervayê. Ku ew şartêla dakevê jêr, tiştekî di vê camiyê de bişuxulî tune. Îşte zimanî di devî me de jî eynî nolê şartêlê panoyê de ye. Gote bi zimanî xwe nikanbîse ew zimanî te ê nimiyê te jî bişeitînê, rojiyê te jî bişeitînê, zikatê te û hecê te tev bişeitînê ye. Pekî min çira qala vê hedîsê kir? Ez çira li ser zimên viqasî zêde sekinîm? Min çira viqasî zêde qala zimên kir? Gone ferqinde ne se di destpêkirinê vê sohbetê de min qala biralixiya Îslamê kir. Min got ku xezîna tewre mezin e me venda kirî biralixiya Îslamê. Xezîneke viqasî ye mezin biralixiya Îslamê heye. Ew biralixiya Îslamê ji nav me hate rakirin, hate bîrkirin, hate vendakirin. Pekî sebeb çi bû? Me gotiya, dînamîtekî mezin kete binî biralixiyê, semede wê jî biralixiya Îslamê ji nav misilmanan re bû. Îşte ew dînamîta dînamîtê zimên e zimên. Me dediqodiya hevdi kir, me xîbeta hevdi kir, me li ba hevdi nigî birayî xwe yî misilman xist, me hevdi çûçikî dî, me hevdi nerindî, me te'nê xwe bi hevdi kirin, yanî haşeyî cemaatê me fesadiya birayî xwe yî misilman kir, semede wê jî ew dînamîtê di bin biralixiyê de hate teqandin, biralixiya Îslamê ji navê me hate rakirin. Binêrin, di kîtabê me yê şerîetê de çar biralixi hene. Biralixiyê ji xûnê, bavê me yek e, diya me yek e, ji xûnê em birayê hevdin e, xwişka me heye, birê me hene. Biralixiya şîr, diya me yê şîr heye, me ji pêsîra wê dayîkê me şîr vexwariye, em bûne xwişk û birayê hevdiye şîr e. Û biralixiya însanlixiyê. Em gî tev însan in, ew xirîstiyanê almên jî însan in, ew xelkê çîn ewana jî însan in. Di însanlixiyê de em gî tev birayê hev din e. Û biralixiya çara, biralixiya Îslamê ye, biralixiya îmanê ye. Ew biralixiya biralixiya tewre mezin e. Va her sê biralixiyana li ser rûyê dinê dikê dewam bikin. Biralixiyê xûnê, biralixiyê şîr, biralixiyê însanê, însanlixiyê. Ku dinya hate qedandin, va biralixiya jî dikê werê qedandine. Bi mirinê mera ra va biralixiyana jî diqedin. Ama biralixiyê îmanê, biralixiyeke wiqasîye mezin e ku hem li ser rûyê dinyê dewam dike, Hem li bin rûyê dinyê li axîretê dewam dike. Navî wê biralixiyê biralixiya îmanê ye. Xweda Ezze ve Celle îşte qale wê biralixiyê dike, Estaizu billah, İnnemel mu'minûne îxwetun, Misilman gî tev birayê hevdin e. Ama nola min gotî, care cara em bi destê xwe dînamîtekî mezin dikine binî biralixiyê xwe û cîranî xwe, binî biralixiyê xwe û gundiyê xwe, semede wê jî ew biralixiyê me ji navê me radiwê. Ew dînamîta dînamîtê xîbetê ye. Wela yexteb ba'dukum ba'da dibêje Xweda Ezze ve Celle. Li pê hevdi şorê hevdi mekin, dizgînekê li zimanî xwe xin. Ayet dewam dike. Eyuhibbu ehadukum en ye'kule lehme exîhî meyten, Ku hûn li pê kê şorê bikin se, şorê ku li xweşî wî narê, ku hûn li pê kê şorê bikin se, hûn li ser goştî wî rû dinin, hûn goştî wî birayê xwe yî mirî dixwin. Ku hûn şorê kê bikin se, hûn li ser cenazeyê wî rû dinin, hûn goştî wî dixwin. Fekerîhtumuh dibêje Rebbê alemê, hûn tîksînmîş bûn, me'da we li hev ket, Erê ya Rabbî me'da me li hev ket. Vê hedîsê jî bêjim sohbetê xwe biqedînim. Selmanê Farîsî Xwedê jê razî wê darê hinda Beytül Malê li bajarê Medînê, Beytül Malê jî muhafizekî xwe yê navê xwe Usameyê kurê Zeyd e, Pêxemberê me sallallahu aleyhi we sellem birçî ye, divê ez herim ji Beytül Malê ji Pêxember sallallahu aleyhi we sellem re tiştekî xwarinê wînim. Got darê cem Usamê kurê Zeyd, Usame tiştekî xwarinê hey? Usame divê welle beytül male boş e, tiştekî xwarinê di hundir de tune. Vedigerê tê, hinek misilman dibîsin, li nigî Usamê kurê Zeyd dixin, divê Usame ji tiştekî re nawê, nikanbû pariyeke nan ji pêxemberê me re bişanda. Û paşê li nigê Selmanê Farîsî dixin, diwêjin ku Selman herê ser bîreke devî xwe tiji av, ku herê ser wê bîrê, Bi hatinê Selmên ew bîra ê bimiçiqê ye. Ew bîra avê xwe ê tev bimiçiqê ye. Wanî li nigî Usameyê kurê Zeyd û li nigê Selmanê Farîsî dixin. Pêxemberê me şorê wan dibîsê tê ba wana. Pênşez sehabî ne. Ji wan re diwêjê ku bînê goşt ji devî we tê ye. Ewana diwên ya Resûlallah hîro mehek zêdeyê me goşt nexwariye. Diwê we gava berê. We goştê Usame û we goştê Selmanê Farisî xar, bîna wî goştî ji devê we tê di wê pêxemberê Xwedê. Misilmanê ezîz, rojiya Remezanê tê ye. Înşellah em rojiyê bi zimanî xwe girtin bidin. Qasî ji me hatiye em ehlaq eyarekê kaşe ehlaqî xwe kin. Em zimanî xwe hinekî çêbikin. Nola Mûsa aleyhî selam ku em derketine qarşiyê Fîraûna jî em bi zimanekî xweş xîtabe Fîraûna bikin, xîtabe zindiqa bikin, belkî xêra wî zimanî me yî xweş ewana jî çekî duzenekê bidine şexsî xwe, ewana jî heyatê xwe li goreyî xwestinê Rebbê alemê çê bikin. Xweda Ezze we Celle şeva we giya mibarek bike, rehma Xwedê li bav û diyê we giya bin, Xwedê biralixiya we zêde bike, Xwedê îmana we zêde bike. Xweda Ezze we Celle muhebbeta me giya zêde bike înşellah. Got çito di hundir camiyê de em gurmikê xwe didine hevdu, li teniştê hevdu disekinin, li derketinê dervayî camiyê de jî Xweda Ezze we Celle me giya li teniştê hevdu sekinandin bide înşellah. Heqê xwe li me helal bikin. Xweda Ezze we Celle yeke we bike hezarî Remezanê bi rizqê we ke înşellah. Ve axiru de'wana enil hamdu lillahi rabbil alemin. Rıza elillah. El Fatiha ma'as salavat.